Bilin buna nırxê dolarê devleta Türkiye baca xwe jî zêde kir. Heman demî de litreya benzînê niftê jî li Tirkiye zêde bû. Dora di nava heyvekê de 1 lîreyên Tirkiye zam hat li ser benzînê. Li Tirkiye di nava heyva cotmehê de du caran litreya benzînê hat bilindkirin. Hikûmeta Tirkiye zêdekirina yekem li litreya niftê de 18 mangê de 45 quruş kiribû. Ya duyem jî 21 mehê de 59 quruş kir. Bi giştî di nava heyvekê de 1 lîre û 4 quruş zam hat ser litreya benzînê. Li gel vê yekê jî mazot jî 59 quruş zêde bû. Ev yek jî li ser jiyana welatiyan bineyînî bandor kir. Li navenda xalên benzîna jî hejmara müşteriyan kêm bû. Cotkar jî gazînên xwe ji bilindbûna lîtreyên benzîn û mazotê jî wisa anîn ziman. Mazot zêde bû, benzîn zêde bû, li ser me zêde tesîr dike. Eger berê em bi 10 milyona vatana şehir, em îro bi 5 milyonê tê. Hikûmetê nikare yürütmüş bike. Biraşûn da her ev re yekê dinê were yürütmüş bike. Kî karibe ew e. Belki ne şoför bim nikarbim erebeyê qulamış bikim, şoför kiyese bere ew qulamış bike. Eyba wî tu ne ye? Ha ya heta na karibiye bike ji biraşûn da nikare bike. Bira paş da her ev bi simankî dinê were bike. Ajotkarên taxiyan jî tînin ziman ku bi bilindbûna lîtreyên gaz, mazot û benzînê rewşewana aboriyê jî têk çûye. Heger hikûmet çareyek ji bo rewşewan nebîne wê wesaya ten nedin şoğlandin. Ana em dibin müşterekî dibin em dixwazin em herzan bibin. Hema mazot gava buwa dibe em nikarin herzan bibin. Îja em zî ji ber ke mazot buwaye em zî davê ji ser müşterî zî mağdur. Mesela ême gelekî wê erzaq distînin müşterî li dere. Mêrik tê dibe ez têm erzaq cara din ez hatime mesela erzaq milyar me erzaqê xwestandiye îro ez têm 2 milyar 3 milyar qîm nake dibe. İja ew zî mêzer dike ez ê dibêm kardeşim cara dinê te mesela farz bikim 30 biliye an ez mecbur çilî dibim. Çünkü min zî xilas nake. û vî awayî Xwedê soniya me bi xêr bike wala. Hêjayî gotinê ku li Tirkiye jî li gel zêdebûna lîtreya benzînê nirxê dolar û zêr jî di nava hefteyekê de gîşt asta herî bilind. Li gorî pisporên aboriyê bilindbûna lîtreya benzînê jî bi girêdayê tesîra fiyetên navnetewî ya cîhanê û bi nirxê dolarê ye. Li gor hinek şîrovgeran jî polîtikayên Tirkiyeyê bi dewletên cîhanê re bi bandor bûye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.